Sê zarokên Kurd ji Efrînê di bombebaraneke balafirên Îsraîlê de li gundê Umm Tût li başûrê Lubnanê hatine kuştin. Her sê zarok yek ji wan navê wî Can Şahîn Çerkez, Muhammed Şahîn Çerkez xuyayê ji malbatekê ne, Xelîl Muhammed Xelîl in. Sê zarok in. Ew ji gundê Sariya gundekî Efrînê ne. Bavê wan li wî gundê Libnanî jî karkeriyê dike. Çalakvan Mistefa Şêxo ku li Libnanê dimîne ji Rûdawê re got ku termên wan zarokan li bajarokê Qasimiyê ew jî li başûrê Libnanê ye hate veşartin. Ev jî dîmenên taybet in yên ku ji bo me hatine şandin. Termên wan zarokan têne şandin û li bajarokê Qasimiyê têne veşartin. Cenazeyên sê zarokên Kurdên Efrînê ne. Di encama êrîşeke Îsraîlê de bo ser başûrê Libnanê, Canê xwe ji dest dane. Van zarokan li gel malbata xwe di zeviyên çandiniyê de kar dikirin. Ez nêzîka deh metreyan derketim, min dît her zarokek di nav çadirê de şehîd ketiye. Tenê rih di can de mabû. Piştre şehîd bû. Ma ez ê çi bêjim, Xwedê miqawemeyê li ser wan tawankaran biserxîne, ku ne mirovayetiyê û ne zarokan û ne pîr û kalan nas dikin. Xwedê miqawemeyê biserxîne. Li gor medyaya fermî ya Libnanê, di encama du êrîşên esmanî yên Îsraîlê de bo ser başûrê Libnanê û di heman rojê de û li du cihên cuda, Pênc welatiyên Sûriyê, sê zarok û du zilaman canê xwe ji dest dane. Roja dehê Muherrema Heram roja şehîdbûna Aşûrayê, em cenazeyên sê zarokên Sûriyeyî vedişêrin. Ev zarok bê tawan in, di êrîşeke esmanî ya Îsraîlê de li ber çadira xwe canê xwe ji dest dane. Tawana wan ew e ku rastî dijminekî tawankar hatine ku mirovahiyê nas nake. Piştî destpêkirina şerê Xezayê di navbera Îsraîl û Hemasê de, li başûrê Libnan û bakurê Îsraîlê jî di navbera Îsraîl û Hizbullahê de şer derket. Ji encama êrîşên esmanî yên Îsraîlê bo ser başûrê Libnanê heta niha zêdeyî 450 kes hatine kuştin û nêzîka 90 kesan ji wan jî sivîl in. Di dema 21 serbaz û 13 sivîlên Îsraîlî jî hatine kuştin. Lolo Xan, Rûdaw. Binêrin ne ji bo we bitirsînim dibêjim lê van rojên dawî hejmara dizan li Rojavayê Kurdistanê zêde bûye. Behsa Efrînê nakim ji ber ku Efrîn di bin destê çekdaran de ye ji xwe hemû dizin. Lê behsa deverên din dikim yanî Kobanê ye, Qamişlo ye, Hesekê ye, Amûdê ye, Dêrîkê ye, Dirbêsiyê, Tirbe Spî diz çêbûne yanî. Bila çavên we vekirî bin, hişyar bin. Meselen dema ku li hinek kesan ketine gumanê we lê şuphe kir, îhtîmale duz derkeve yekser aliyên pêwendîdar agadar bikin. Ev jî wezîfeya we ye. Li bajarê Qamişlo hêzên dijî terorê ku ser bi asayîşê ve ne şebekeyeke dizan girtin. Endamên wê şebekê gelek pere û zêrên welatiyekî Kurd dizîbûn. Piştre asayîşê bi riya kamîrayên çavdêriyê endamên wê şebekeyê wê bandê nas kirin û girtin. Ew kesên ku hatine girtin îtîraf kirin, gotin me ew tişt dizîne. Hêzên Ewlehiya Navxwe yên Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandiye, li bajarê Qamişlo hêzên dijeterorê toreke diziyê digirin. Endamên wê torê roja 31 Gulana 2024 an di babek ji zêr û pereyan ji mala welatiyekî li taxa Muwezefîn li bajarê Qamişlo dizî bû. Hêzên dijeterorê bi rêya kamîrayên çavdêriyê endamên wê torê nas kirin û girtin. Bi miftê hatî vekirin ew derî û kemiya goçûyê zêr in û meblak mezin pere ye. Perê Sûrî û yê dolar in. Piştî wê hevalê me yê beşa beşê teherî ketin şopandinê de û yê kamîrata kamîratê bajar ê li gora dora malê û dora mentiqê kamil hatin vegerandin. Derket ev dizî textît jêr heye. Ji xwe ev dizî ser du xitata hatibû çêkirin. Yek jê mifta malê çawa ji malê derketî ketî destê kesekî û kes du kesa de jin û zilamek û ya dî textîta dî çawa ev şebekaya derbasî malê bibe û wê diziyê bike. Li gora hat xuyakirin hevalê me ketin şopandina kamîratê dora malê û li dora heratê fir'î ku hela binerin bê saet 12 heya sê kî çûye û hatiye di wê dekê şibuhet li ser kê hene. Yekemîn kesê tometbar ku ji wê torê hatiye girtin li kiryarên xwe mukur hat. Em çûn derbasî bînayetê û dî derî hesnî girtiye. Cih de mifta ji berîka xwe derxistin û em derî vekir em derbas bûn. Xorfe sawî miqabilî xizane vekir çantekî reş hebû çante rakir vekir dî got zêr tê de ne. Dîsa destê xwe avête der nedî reş te pere kire berîka xwe de û got em gomeş bide payîn. Em daketin. Ji endamên wê torê jî kesekî din hebû erkê wî çavdêriya rê û derdorê bû di dema diziyê de. Wê derbê lê xêne xanî got tamam cihazim zaç. Dît em li saetkê li nîv saetî geriyan daketin daketin û ez piş şeradî em piş wa sekinîn. Dît çûn û hatin du çanta bare bû. Dît sêr bû û dolar bû. Dît li me me wezihandin hezar da me berî hezar da me û 500 û 2000 dana ji bo deynî wa. Li gel wê torê xwediyê otomobîlekê jî hebû bi wan re alîkar bû. Sînaa bû bû dira teqrîban nîrokî min lê xist got ka tê siyara xwe bidê min. Nîv saetkê min got siyara wallah ez nikarim bidim te. Bêje min tu ku derê xwazî vê te bigirim bes siyarê ez nikarim bidim te. Got temam naxwe tê were em ê kende berkî. Ez çûm gotim gol pêşiya me dirax met'ama hedîqa kindî de pêşiya met'ama dêlta. Niştî bûn. Min çû raşta wanakê. Piştî min raşta wanakê piçkî ji xwe re geriyan. Digot em ku ez ê çim mew'idkî me heye. Tê min deynê filan deverê ku min ji te lê xist tê were pey me. Rabû ji min re behsa diziyê wan nekir bo rastiyê xwe jî. Piştî çê diziyê dikê divegerê ez çenta diziyê de dibînim. Min ewe jî me kir qerebalix min got te ji ku ev çenta anîne yan yê çi ne? Ewe jî neştexlî piştî yê nake fetrekê piştexalî em em çî bûn wî nas kirin wê diziyê ne. Pere derxistinê ez nizanim çiqas bû meblex û çi aniye û çi naniye welleh ez nizanim. Raşte 500 dolarî da me. Heman hêzên dije terorê roja Sêşemê 16 yê Tîrmeha 2024 an ragihand ku wan kujerê jinekê li bajarê Tirbespiyê girtibû. Ew jin dehê Gulana 2024 an hatibû kuştin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.